Prensîba çê di nemajiya da nefis biçûk. Divê em her gavê bi ruhekê dinezînin nizanê Xwedê bibînê. Zanibe ku tên bi kerema wî em ê dikirin. Dikevê hendarê hebûnê wî yan pêroz e. Hev prensîba bi mênikekê ku Lûqa la ser kurtanên temar kirin. Bi taybetê dawerin nimejiyê da û li deveyerekê ku Lûqa çi dê yan bi wî yekê ku ew li vir çêrokekê qedadan û xebatandiniyên ji me ra vedibêjê, di pirjiyê dan û zelalê kirin û pirî wî jî me behsa sedema vê çêrokê û çima Îsa ew di mezgîniya Lûqa da 78 nehe da got. Mizgîniya Lûqa 78 nehe da armancê wî hev metalakî ji mirovên ku ji wiha bawar bûn ku ew rastdariyên û yan da destdirariyên dan ra got. Gelekî gimahên hey ku ew behsa bi cîhanê li ser kesên ku ji rewşa xwe awaliyên û li ser yan da dîrîn doh axivê hew serbilind e û lê yan ku rewşa nisaniyê dikê û ya evê ku ewê bi kesên ku di pêroziyan serbilind e û di duyaha dikê vê girîndayê. Mizgîniya Lûqa 28 dehe 92 mesela du mirîka hilkeşaniyê pirsikî gehe de pêkin yek firîsiya û yan di biçûkirin heger tiştê ku ez ê dixwînim min firîsiya ji rewşê da û ji xara wihayê duh kirin û yan Xwedê ez jî tê ra şikir dikim ku ez ne mînayê mirovên din em ne wekî kesên din û ne sûdariyên ne serokiyên ne jî mîna vê piçikin hevatiyê da çêrin û her hede rojan wana piçikirin bi herematê dikirin û ginehê karên her xerabî behsa dikirin û ji ber ku birîna wana xebatnikê bûn. Pirsîba Firîsa li hemberê biçikirin ev bû ku duh kirin Firîsiya rewsatiyê bi xara duh kirin bi vê awayiyê Xwedayên ez jî tê ra şikir dikim ku ez ê ne wekî mirovên din im û ez ne wekî mirovên din im û ez na wekî mirovên din em ne diakifirin û niqatin zengariyên û ji min in bikehin ez ê hevaliyê de çend rojan demajiyê xwe dihê didim. Bi çi kirin ji dûr vê rewsadaniyên û dû dikirin. Mizgîniya Lûqa da dew heşt dew sisê da gotina pêşiyan û bi çi kirin ji ji dûr vê rewsatiyên çivan xwe ber Bir, ezmanê vê nêkeştin û lê ser xwe dixwast digotin û Xwedayê li min ginehkarên werin rehmê. Bawerkirin pirî ginehikîn û hinî wetayê ku ji mebastayê metelakiyê wetariyên çi ye? Nefis biçûk in. Vê mirovên ew ku wî bi Mesîh bawar kir. Mizgîniyê Lûqa dew çar dew heşt. Carinan ez ê ji wan re dibêjim, hev yek ji yan diyar bitir rastî diyarî diket malê xwe. Çima kî her kesên ku xwe bilind bike û wî nizanî bibê û yan ku ew xwe nizanî dike û bilind bidin. Gava ku ew dibêjê rastî diyarî em bihin berî xwe ku ew yan ku rastiyariyê bû û berî Xwedê rastî bû û ji ber ku ew ê bi dizanîbû duh dikir û lê dinazinama wa dilê da wî ji bawarê Xwedê û Mesîh ra vekir. Îsa sedema şirove kir û got. Çimakî her kesên ku xwe bilind bike wî nizanî bibin lê yan ku xwe nizanin bikin wî wer bilind kirin. Di mizgîniya Metta dew heşta Îsa jî şagirtên ra behsa zarokaniyên kir, çimakî wan jî pirsê ku di petşahiyên ezmanan de yan her mezin kî ye, Îsa zarokên biçûk anîn. Hew xastî navê Nifîsayê û got, Gerek hinî xwe mîna vê zarokan nizanê. Bekan. Bûn wan da padşahiyê ezman da yan her mezin bû. Wezîfî bi çi kirin da ku ew ê bi Îsa Mesîh bawer bike jiyanê her heye bistanê û rastiyariyê bi ji xwandinê mizgîniyê divê hinî her gavê zanibin ku cesîsê nebêje ku ew ê bi kariyên qancê xelasiyên bûn. Lê divê rewşa teybatiyê de Dîtin ku nifîs biçûk bû sedema ku ew ê bi Mesîh bawer bike û baweriyê wî ew rastdiyariyê kir. Pirsê ecîb e. Çiqa Mette guhê da Îsa mesela got, Tu difikirê ku ew çi fikirî û çi hêsa kirin? Sedema ku em ê vê pirsê dikin ev e ku ew genikî biçikirin û dewlemendiyên bû berî ku wî baweriyê bi Îsa Mesîh bûn. Dibe ku ew bi xwe serbilind e û bû ji ber ku ew Bi çi kirin bû û Îsa da. Çirikokê da nixanî biçûk in û dinê Xwedê wekî xwedayên bilind dikir û dibe ku jî bi tiştên ku Yaqûb û Yuhenna ra çi bû û bi min gotin duyemînê hebû. Va her duh şagirtan li ser vê yekê niqaş dikirin ku di padşahiyên ezmana da yan her mezin kî ye û ew li ser çi difikirî. Pirsîvê din di aximên nikî de jî pir bihoyen da navê ber Yuhenna Yaqûb da hew misagirin û mette bûn bi çitikariyên dewelmendiyê baweriyê bi Îsa înan. Dibe ku gavê Îsa gaziyê wî kir û dît ku ew Yaqûb û Yuhenna ne wî xwastî ku li mala wî yan rastî û çi bê bi û ji ber karê xwe yan biçikirin û bitişe ku ew ê hemû henkariyê Îsa yan li ser padşahiyê padşahî belkî wî dest pê kir ku gotin heger ez di jê biçikiraniyê pirdeme ez Dikarim bibînim serkeyê malê yan Îsraîlê ji ber ku Îsa wî bibî padşahiyê. Em ji ber nikarin ku di wê dema de ji şagirtên yek bawer nedikir ku Îsa wê bimirin û wan difikirî ku ew ê bibe padşahiyê û ku ew ê bibînê zilamiyên padşahiyê. Belkî Hev metalikekî bû ku ew jî hinî bû bî taybetê ji ber ku piçikir û du kar û got yan xwedayên li min werin rehmê û belkî biwasta bû kundê dersê bi girîng e ji ber ku awa wekî jî wan Xwendekar in bû ku digot em ê te bere nadin. Lê dema zexa hatî hemû xwendinêkarên ew birîndayên û rivayên û hev şagirtên qence mezin bûn û kiştinin Mesîh da bû û demê ku ew diçû Orşelîmê Îsa vana gotin pişên ji wan re digot hev pirsibê bi Peymana rastî ye û Xwedê ra pirsîvê jî dike ku em ê wan fem bikin. Di namajiyê de nefs piçûk. Divê em her gavê bi ruhekî dinazanim nizanê Xwedayê bibînin, zanibin ku tên bi kemayên wî em ê dikirin û dikin hebûnê wî yan pêroz e yan pransîba çawa derbas dibe. Ev em ra dêt pirsikê ku em ê li behezan û birsîvan bidin. Em jî welatiyê ku Firîsiyê da vê çêrokê da nîşanê da nifirîn dikin. Gelekî sirbilind in çawa dikarî bi awayî nizakî ku em ê bi zira nas bikin û dika jiyanê me. Firîsa ber her kesê rawestiyê bi kariyên xwe Pesina xwe da û xwe da ser xelakê re bilind dikirin û pirî hêsan ku ev ê çilaba serbirinde fişan bikin navê ciyanê me jiyan ber vê yekê hewajdariyê tiştên hevankiyê bikin ji ber ku ne xelatiyê ku em ê bi awayiyê ku Xwedayê me bekê tînin û tiştê bibînin lê zir bir zevarên û behsan ji bo ku serbilind de bibe. û piştkirin û zimirovatiyên me. Divê hinî bi pêrejiyan ku hemûyên hebûyên me û emakaliyên ku xwedayên me bek bi kar bînin ji wî û ji bo vê yekê divê em her gavê bi nefesbiçûk in rastiyê ne bi dawariyên serban wî bikin û hev dersê ku Îsa jî vê çêrokê vê pransîba da me.